Germa tûj a havîna Amedê ji bo hin cotkaran derfeta karê nû çêdike. Firingiyê hişkkirî yek ji wan e ku di salên dawîn de di hilberandina firingiyên hişk de navê Amedê derdikeve pêş. Gelek cotkar erd îcare dikin û firingiyan diçinin lê ev ne karek hêsan e. Di bin 45 derece tîrêja tûj a rojê de bi sedan pale ku di her temenî de hene bi saetan di bin tavê de kar dikin. Piraniya paleyan dibêjin ger ne ji mecbûriyetî be ev derd nayê kişandin. Wele karê me zor e. Em şev da radibe em saet çara tê ser rê û em pênca îş başî diki. Em saet yek û nîveya berdidin. Îşê me zor a. Çima qey gundê we kar û îşê we tune? Na wele karê me anka tune yî. Arakê çê dibe diqede û ji viya baştir diku ji em tê vira. Paleyên li ser vê zeviyê ji gundên Qerejdaxê ne. Esma jî yek ji wan e û 19 salî ye. Heyala wê ya mezin xwendin û ebûqatî bûye. Lê dibêje, sihoda wê tune bû ji ber ku di nav malbateka feqîr de Xwedê wê daye. Hevalê me na der û mektebê û mektebê dixwîne. Heyalê me jî hebû. Me jî dixwazim her mektebê em meslekê bigire. Yani nebû. Em heyakî şeşa xwendiye. Yani mektebê xwend. Mesela şansê me elvermîş nekir durûm madî durûma me elvermîş nekiriye. Bela ya me nexwend. Em di şoxilin jî. Te bixwenda te dixwest tu bibî çi? Min dixwest ez bibim avukat. Sultan jî sê sal in karê firingiya dike ku dibêje rewşa welat sê sal in pir xerab e û milet bi nanê hişk hasilî ye. Û gava heger her tiştê me erzan ba û ya tirim û çîka me heba û ber derî ba welatê me re ji ê her derê xweştir e. Ji Ewropa jî xweştir e. Îro qey çûna Ewropa pir xweş e. Hesretiya me ye em têr awa me re hinda hev rûne, me re têr sohbetkê bike, me re têr li hinda hev rûne. Werhasilê her tişt zor ketiye. Saet sisiye şev da radibim, ez dewêr didoşim, ez nan lê dixim. Îja ez têm firingiya, ez derim malê, ez kar dikim dîsa. Yomiya me em niza erzanê, çîka me heqê poçekê me re tune em ji xwe bikirê. Barê jiyanê giran e, hin nanê xwe bi rehetî dixwin û hin kes jî bi derd û kul. Her paleyek bi qubale firingiyan diçinin. Serê mirovek 44 qase ye, tu her qaseyek 20 kîlo tê. Rojê mecbûr in ji 700 kîloyê zêdetir firingiyan berev bikin. Heyama pêşîn çinandina firingiyan e. Paşê jî li ser hoberên spî sebzeyan radixin û jin û keç wan bi kêr ferq dikin. Herî dawî xwey dikin û li ber tavê radixin. Firingiyê ku hefteyek li ber tavê hişk bûn, bi firçeyan dikin kom, paşê bêjeng dikin û dineqînin û paşê jî paqij dikin û paket dikin. Ka başka mesela zilamê min nexweş e û ez mecbûr gevî karî em ez û gedê xwe tê dikin. Wî hawî ber rûyê yê. Em bê nan dimînin, em heta em qebala xwe neqedînin em narin nan ma naxwin. Qebala min çel qase ye û ez gere vî çel qaseyê xwe em heta yanza donza em biqedînin. Yani kî zû biqedîn em wî hawî. Ev firingiyên li ser vê zeviyê ji aliyê Kompanya Guleçköy wê li bazarên Tirkiyeyê û cîhanê re bê amadekirin û tam û çîja firingiyên Amedê wê bi rêya înternetê li çar aliyê cîhanê belav bibe. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.